illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulallah. Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala felah. Hayya ala felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. عبده ورسوله أما وبعد إن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin rojek dihêt li beyna Eden û San'a rojek dihêt ku karwan dê çî dê karwanê xwe berd li qet tiştekê natirsêt îlla li gurek li heywanê û xwe. Welakin entum qewmun tusta'cilun. Bes engo milletekin zor bi ecele. Du deqa îmam dihêt, du deqa te'xîre dê qîr kete bangê. Entum qewmun tusta'cilun. Engo milletekin bes hez ecelê dikin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî. Caiz niye îman lêre nebît kesek hestê bangê bidetin ne li wê mizgewtê ne li çi mizgewtê dî. Hezar tiştê heye. Ve bes mewzûê xutba min ewe nebû. Mewzûê xutba min yek du cara mewzûê bi ser min de hate teyarê da û peyadê. Çûkekî kiçkê hate destê xwe daye ewraqa destê xwe daye kitêbê. Dayika wî gotiye filan danîşe. Guhê xwe nedaye filan danîşe. Guhê xwe nedaye. Cara sê gotiye filan birûnê danîşe. Gote bo birûnê. Gote çunkî min gote te birûnê. Min gote te weneke. Ew ye mewzûê xutba me ye ew bû. Zane. Wekî tê mizgewtê. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêje eger hatê mizgewtê ge kesekî axût te ya kesek axût te gotê weneke te deng jî nekir xutba him bû betal e. Eger te hûr tiştekê kirê li mizgewtê tu fikra te lali îmamê me nebû xutba te betal e. Qed lexeyt. Eger kesek axût te holê kirê tu jî xutba te jî betal e qed lexeyt. Bo! Çimkî Xuda pêxemberî ay got wê şolê neke. Çi te wê jinê gote kurê xwe? Çimkî min gote te we neke. Zane? Xudayê tebareke teala bêjîtin bêjte şeytanê ma mene'eke ella tescud id amartuk. Allah. Gote şeytanê Çi tu men'e kirî? Çi wer te kirê ku tu sucdê bo te bo sucdê nebey bo Ademe we min emrê bi te kire. Çi got gote ena xeyrun min. Xelaqtehu min tîn we xelaqtenî min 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 nar. Şeytanê got Xuda te ez ê li agir çêkirî te ew jî bi xwe çêkirî. Tekebur. Bes ewro mewzuê me ser tekeburê nîye, ser mezinatiyê nîye. Ewro mezinê mewzuê me li ser çi Xwedê emir kiriye ku tu dê kirî. Çunkî bo ez ew mewzuê bas dikim. Ve ma tedrî nefsun mada teksîbû gaden. Kes nizanîtin sibey dê çi hête serê wî. Ewro miroyê lêre sibê li qebristan. Kê dê bişt? Kê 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 dê belgeyekê dete te tu li qebristan. Xizmekî min li Hêrdinê telefon kir. Gote bêje cemaeta ji jîlê sibê bila we xwe bêne. Subhanallah tu kewtî gastiyê dinyayê û ez jî te gastê me beheştê arduha semawati wel ard ezmînê. Çimkî Xwedayê Tebarek ve Teala dibêjî, Qû enfusekum we ehlîkum naran weqûduha nnasu wel hicare. Xwe û aîla xwe biparêze li agirekî min germayiya wê li însan û li berayê çêdike. Heweca xwe paşî nesîheta aîla xwe. Min gotê bawer ke ez bi xatira hungoyê hatîme welatê. Paş 30 û çend sala nêzîkî 40 sala ez li xerîbiyê min hemû rojê bîra xwe dikir. Li bi xatira hungo ez hatîme welatê. Û min pêxoş e ez û hin pêk we destê Muhammed Mustafa ava Kewserê bixwîne. Bes ez neşêm hin tişt bo min bikim eger hin bo xwe nekim. Zane. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît men gâbe thelâthe cum'a kutibe minel münafıkîn. Her kes sê cum'a jiyana xwe da. Guh nedene ew melayê dibêjte di fêdê fêlil teke fêla şeytane wela sê cum'a li dû yek. Ey mela te ew belgeyê kî werîna? Belgê me ew ê ku se Qur'anê sunnetê ne sê cum'a li jiyana xwe. Te li dest da, dê te bin Xuda dê te bi munafiq nivîsît. Wel-munafiqûne fi-d-derkil esfelî minen-nar. Û munafiq jî ew in ew ê ku di binê agirê cehennemê de, gerimtirîn agirê cehennemê digihîte wan. Sê cim'e li dû yek. Ew tilawat e. Sê cim'e li jiyana te. Dilê xwe me hemiya sê cim'eyê te dayê min jî. Hingo jî. Bes çi ye? Eger cim'eyekî dî jî min di dest da bê uzra serek şer'î. Dibêjim ya Rebî Xuda cim'e milkê te ye. Ez jî ebd û bendê te me ya Rebî Xuda tu min efû bike. Ya Rebî Xuda tu min û ew kesên lêre hemî efû bikey ew ê me cim'e zor di dest da. Zane sê cim'a li dû yek di jiyana xwe ne li dû yek jiyana xwe te dest da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjît kutibe min xetema Allahu ala qulubihim. Ewêt ku sê cim'a di jiyana xwe de dest didin Xuda dê xetmekê li dilê wan de nayêne mizgeftê, nayêne cim'a. Ba Xudayê li wê gundê nade cim'a. Çunkî Xudayê xetmê li dilê wê de. Bêjî jî neşê. Zane? Bêjî jî neşê bêtir. Li ber hindê miro ek Xwedayê gote de wî cim'ê li dest nede. Ez ewro spêdê nûêja cim spêdê em çoyne we li mizgewtê mimkîn e 30 pîkep min hejmartin. We to li we hewraze çûn wan were cennetun arduha semawati wel ard biheştekî bi wan rawestayî ku paniya wê hindî erd û esmana ye. Roja cim'e ye. Ew ê min kiray min ragirtin. Min gote ewro çi roj e? Her ne hindeka nezanî nêje roja cim'e jî ye. Min gote ew roja roja cim'e ye. Lê çi serê çi olay çi temate dî got. Min got ba Xwedayê ba Xwedayê. Ew temate wextê nêja cim'e tu nav dabe ew temate heram e. Min got ew piçûkê dige te da. Dilê te va piçûka nasotê tu parê wa temata dê de wa piçûka. Dilê te bi xwe nasotê tu dê rêka temata dehmekê key dê mibe. Çikî pêş rêj bê me mizgewtekê, bê me wê mizgewtê, kesekî nasyar li Hewlêrê, xizmekî dûr jî ye. Li rêka kes nezanê hati, geza wayê xwe kê xîşka xwe trumbêlê wergeriya bêj serî ij nebû, resê nêgirt. Wahî mirin li guhê te li te nêzîktir e. Re xwe li Xwedayê nêzîk kin, xwe şeytanê dûr nekin. Min gotê tu dê çi? Dê otomata lê kê we. Tu yê bê emriya Xwedayê dayî het tu li mala xwe hatiye derê heta çiye nav temata û heta lê dikê ew jî heta çiye mala xwe. Min gote jina we xîşka min gote jinê tu xîşkê min ew ê jinge da. Parê wa temata li nexwe diha. Dê zererê bîn li siheta ango dê çiye doktor e deh hinde parê dê lê dey. Ew ê min şem ragir min ragir ew ê lê şem ragirim Xweda xezebê li me neget ku me nasihet nekir. Gote min tu kê tu bo hot kê? Min gotê ez mirovekim xulamê Xwedê me. Ez daiyeyekî îslamî me. Bangawazxwazekî îslamî me. Li welatê xerbê 34,000 kes Xuda rêka me yê kiriye bisulman û ew rojê em hez dikeyn hinglik nexwe bisulman in. Taetê Xwedê bikin. Xwedê gote, Xwedê pêxemberayê gote nûêja cim'e wextê wê wezeru bey. Tenudî ila selati min yewmil cum'e fes'ew ila zikrillahi ve zerul bey'. Eke bang kirin bo nûêja cum'e, wextê nûêjê ve zerul bey' çi kirîn û firoştinek, çi mecalisek Xuda dibêjî caiz nîye. Wate heram e. Şiwan dibe heywan heram e. Şîrê wê merê heram e. Pişta xwe binêre berê. Heywan bîne wê mala xwe ragire bila jinek be rawestî. Çunkî jina xwe bese niye. Însanê nemêr çunkî hêşta balix nebûyî xwe bese niye. Şêti xwe bese niye. Cewekî baran bî, qiyamet bîtin xwe bese niye. Li seferê bi xwe bese niye. Ew ê ku tên çi çi ne vîşanê bo xweşiyê. Wallahi Xwedê dê xweşiya nastîne roja cim'e çi ne wêrê. Îhtiramê bo bo roja cim'e ranagire. Berê xwe bide çunkî Xwedayê got devê biçiyan roja cim'e. Ew ê jinê got te çunkî xwe çunkî min gote te we neke. Xwedayê gote here nêja cim'e. Xwedayê gote bila jinê di me û kiçê di me serkot nebin. Xwedayê gote kêt jin biroyê xwe neyne derê çunkî hing mel'ûn in roja qiyametê. Biroyê xwe bîne derê ta bizane di qebrê de dê çi hête serê te. Emrê wê ciwaniyê nemî ewa ku bê emriya Xwedê tê de tête kirin. Ku cemaetekî zor lê re dibînim, plastîkekê bi ser difna wan. Wila difna û piçek xar e, piçek bilind e, piçek newî ye dê rast kete we. Xwedê tu hoy xelq kiri kurê min. Tu bi xelqê Xwedê razî nî? Ma ew difne naste qebire, ma naste wenik Rebbil Alemîn. Ne'elet li wa dixtora vî de wê emeliyata nekin. Nanê wan heram e. Şiklekê digorin ku Xwedayê ku şiklê tu yê ciwan kiri. Hêca ewane bi hindê razî nabin ha. Eyb nê rojekê diçin êra xwe mezin dikin. Diçin êra xwe kiçke kirin. Xuda dê ew weswasê ixte dilê wan. Xudayê gote min tu sto xelaqê tu we to ciwan. Xudê gote. Xudê gote jin bila serkot nebît. Xudê gote bin hewka jina nabî diyar bît. La teberrecu teberrucul cahiliyetil ula. Ê denga min têt yan na? Zor caran dê gileyiya ker bijî aşê denga te nayê. Ê temam ew ê digo li min ê bila bête pêş. Ew kam ke. Berê xwe bidê. Teberrucu cahiliye ula jinêt me yê Kurda ew ê ku hewkît wan diyar. Ew e teberrucu cahiliyet ula bêjin. Jinêt xwe nesihet ken bila êrêt wan hewka wan diyar nebîtin. Xuda li Qur'anê dibêjîtin cît Xuda boşin wekû teberrucu cahiliyetên ûla biçûkê kurê Adem welê kirinê. Ewan ew modele hîna derê ewê ku eşqiya bû li bavê xwe ço cemaetekî kifirê dirust kir. Ewê ku birayê xwe kuşti. Zanin? Jinêt me! Ez zanim zor jin li gundê elhamdulillah wê xwe dina. Bira te destmalê dana serê xwe. Cilkêt kurdî muhteşemtirîn cilk in li dinyayê. Ez hemî dinyayê gerim. Ez li dawayê rojekê li Parîsê bûy spêdê, hêwarê ez li London bûy, rojekê ez li New Yorkê bûy, rojekê Sydney Australya bûy bo xatira dawa îslamî, bo xatira min û bo xelkê baxwî. Min nedît li cilkê kurdî muhteşemtir. Bes ey kiça kurd, ey jina kurd, destmalê serê te milê te rû te ne tayêr e. Axir ew dê sto bît. Ewa ku dê bît. Ya dê hêya Instagramê ya Facebookê dê resmêt xwe belav kêwe. Walla jin bes jin dê bînin. Walla lazim nîye tu ewra xwe nîşanî jina jî bidey. Jin neşê temaşayê ji ewra jina bike. Çunkî Xwedayê gote. Çunkî pêxemberiyê gote. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mêr neşê temaşayê ewra mêr bike. Çunkî Xwedayê gote. Zane? Tu neşê temaşayê şeref û namûsayê kê bike ya kiçayê kê bike. Çunkî Xwedayê gote. Tu neşê bi telefonê ke kiçayê kê ba xwe çunkî Xwedayê gote. Li me were ew tiştê em ser Facebook û nizam tik tik rûnişti kes nanivîsî. Wellahî Xwedê dibînî ew di melaketê se milê me jî qal û qîlê hemî dinivîsî. Wellahî ebeden ebeden. Hezkê li Xwedê bihelê. Hezke li Xwedê bihelê kî o çin herin. Kitabun la yugadir. Kitabun la yugadir sagira ve la kebira. Şeva ewe li qebrê zor nexweş e cemaet. Kitabun la yugadir sagira ve la kebira. Kitabeke roja qiyametê tête destê te çendî misqala zerrekî başî û xirabî tê de hatiye nivîsîn cemaet. Yek saniyê gelo fikrê we tu yê li qebrê rûniştî bikî. Çok ne mal, ne lê, ne biçûk, ne jin, ne kur, ne mêr, çi tewara me. Jin neşêt bê emriya mêrê bike çunkî Xwedayê gote. Jina mêrê wê lê razî bît. Xweda dibêjte li her heşt derkêt bi heştê here jorê. Ez dibê ew jina bisilman bît. Mêr hurmeta jina xwe bigirît. Dilê wê neşkînît bo xwe tira pa dînarekî ku sibê dê bi cihê nît bo wê jinê eger pêş wê bimrît. Çunkî Xwedayê gote Er-ricalu qewwamûne alen-nisa Xwedayê gote mêr xizmetkarê jinan e. Ma kî tu çoy te şew û şol kir, tu çoya wacibê, çoya şerê DAIŞ û MAIŞ û ewla ewla û tu hatiye we, te miaş wergirt. Tu xizmetkarê wê jinê nî? Xwe tu bo min nayênî bira, tu xizmetkarê min nî, ne xizmetkarê mala seytarê. Tu xizmetkarê jina xwe yî, ewa ayeta Qur'anê ye. Debî mêr jinê bi Xudan ke. Er-ricalu qewwamûne alen-nisa. Xwedayê gote tu nabî li jina xwe te lê da bes nabî bêşînî. Tenbîhê heye. Idrib yanî bes ha gavû. Xweda dibêjî li Qur'anê tu neşê li jina xwe bideyî. Tu neşê li kisa xwe bideyî. Tu neşê li kurê xwe bideyî. Xwedayê gote. Çimkî ewê jinê got ez ê dibêjime te we nekim. Kê dibêjte min bo çi we nekem dadê got kurê ez ê dibêjime te we nekim. Because I said so. Bi îngilîzî. Zan I said so. Min gote te debî tu we nekî. Xwedayê gotiye te tu îhtirama dayik û bavê xwe bigire bê hudûd. Li xeberê wan neçiye derê. Şevekî bê qisa bavê xwe neçiye derê. Ve qada rabbuke en la ta'budu illa ve bil walideyni ihsana. Xwedayê gote ez emrim hûn gotiya min. Ku îhtirama dayik û bavê xwe bê hudûd bigire. Xwedayê gotiye Eger te ew kir, eger te ew bê emriyet Xwedê kirin çi jin çi mirov, ferqa te û şeytanê niye. Çunkî Xweda dibêjî, bêjî îd emartuk. Ya şeytan. Çi tu men'i kirî tu sicdê bo Ademê bibeyî? Çi li wer te kirê? Îd emartuk. Çunkî min emrê te kirê. Şeytanê got, Çunkî ez li wê çêtir im. Zana mesela çêtirbûnê rojekî de behs. Mesela emrê Xwedê ye. Şeytan jî Xwedê dinasî. Şeytan bêjît înnî exafu rabbil alemîn. Li Qur'anê heye, here bixîne wa. Bêjît ez li Xwedê tirsîm. Şeytan jî îmanê bi Xwedê hey, şeytan jî îmanê bi Qur'anê hey, şeytan jî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasî û hemû pêxembera jî. Îtiraza û sehendê niye. Bes emrê Xwedê şikand. Xwedayê gotiye te îhtirama dayik û bavê xwe bigire. Xwedayê gotiye îhtirama cîranê xwe bigire. Xwedayê gotiye te berê xwe nede şeref û namusa alemê. Xwedayê gotiye te îhtirama dayik û bavê xwe, îhtirama mêrê xwe bigire. Xwedayê gotiye te îhtirama xesû û xezûrê xwe bigire. Bira wî dazê ji zehmet e. Wî hende xezûr û xezûr ba Quran zor zehmet e. Bes mure dibê îhtiram wan nebigirî. Mexsûs xesû. Çi cara rexê te ne? Bes dibê îhtiramê helê bigirî. Debî bê rêzê pê nekî. Ew ê jin hînan ew zan ne ez Ew ê jin jî neyînana xwe amade kirin bo xesû. Baş e? Ê hê te serên goşt. Fe li ber hindê ew ayete li Suret Luqman Ve ma tedrî nefsun mada teksîbû gadan. Tu emriya Xwedê bike ka bizane sibê dê çi bike sibê. Çunkî çi nefsek nizanî Xweda dibêjî tê kêrê mirî. İsmailê birayê min zar rehmet û gora û gorê min yê tengo be. Yekê taze telefona min kir got te xewnek min te û birayê te ez te rastê wan dikan te çan. Însanekî sadiq jî ye. Sûn jî qat. Smaîlê birayê min li nav nûyê xwe bû. Hemû zanin Smaîl Geylanî. Zor li mirov nas. Îna nûyîna hate derê, hesta ço derkê ku biste derê bi wê re sekte qelbî kir çi bal xwe. Çunkî Xuda dibêjî ke tu nizanî li çi erdekê tê mirin. Îca xoş e mirov rêka mizgewtê bimrî yan mizgewtê nimêjê bike bimrî ya Quranê bixînî ya xêrekî bo kesekî bibe bimre ya be nimêjê da bimre. Zane ew çi ni'metek e. Ya rêka hecê bimre ya li hecê bimre. Her kes li cihê xwe girî ez bêjim ya Rabbi Xuda qismetê min jî kir. Ma tedrî nefsun bi ey ardin temut. Ez zanî dê çi nuqteyekî erdê dê mirin. Ma tedrî nefsun mada teksîb. Tu nizanî sibê çi dest dike. Bo xatira du birkê tematê xwe xwe Bo xatira piçeka xewê Sibê dawere mizgewtê çikî Xuda tebareke teala dibêjî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî Xuda xoştirîn Xoşewîsttirîn û şirîntirîn niwêj li nik Xwedayî du rik'etê niwêja cum'e ya spêdê li mizgeftê. Heyf bo min bo min bo avê zora destê xwe. Xew şirîntir e bi xoşewîstiya Xwedê. Xew hingo nabe te biheştê. Xwedê xew piçûkê te li xewê ranaket. Were mizgewtê çimkî Xwedê gote. Ji nanê heram neko nexwe çunkî Xwedê gote. Tiştê heram desteket li rêkê fire de nebe mala xwe çunkî Xwedayê gote. Îhtirama cîranê xwe bigire Xwedayê gote. Kadê ciqsî kêrê. Ez îhtirama te digirim ez bêjim. Û zor jî. Wacib e ser min, cîranê min e. Zane Xwedayê gote. Her carî ke ez îhtirama û zelamê digirim, Xwedê ez zanim hinde dereca min ê Xwedê mezin dibî. Xwedayê got. Bi emrê Xwedê nesne derê wekî şeytan e. Emartuk bêjî eger min emir bi te kir ya şeytan te bo sicde nekir. Xwedayê emrê xwe bo kir. Fitifah neke yek. Dane rojekî li sendê ya xwîn Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî La tedxulûne cenne heta tu'minû ve la tu'minû heta tetehâbbû. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjî naçiye biheştê heta nebê sahib îman û heta û nabiye sahib îman jî heta heta ku hink hejê ku din neke. Xudayê got hink dijminatiyayê ku din neke. Xudayê got divê hink hejê ku din ke. Nesîheta mal û riskê xwe bike. Zîrek ew e ew ê ku pêk ve bisine biheştê. Yek nesîhet min li piçikê xwe kir. Du nesîhet. Yek min ê gotiye ez rojê pilaykî me şor dikem bo hûn go bes ez yek tişt min dixwazim. Rica min ew e pêk ve îbadetê Xwedê bikin da pêk ve jî biçine biheştê. Qîmeta wê çi ye? Ez li cehennemê bim ya hingî biheştê ya ez biheştê bim hingî cehennemê. Gotê ege ez li cehennemê bim Xuda neke dê zor dilê min xwe sor. Dê bîran gokem. Û ege hing bisne cehennemê jî eger li biheştê giryan hebî heta Xuda hing gotî te biheştê ez dê giriyem bo hing. Îca ma bo yê ku dibêxîne wê zererê? Werin piçûkên me da pêk we taata Xwedê bikê. Em pêk weyne lêre da pêk we jî bîn diwêrê. Ewe ye min li piçûkên xwe xoş diwê. Kurê xwe kiça xwe tu ranakê ya bo nûja sibêdê tu diroyê dikeyî. Tu ne dayikekî rastî ne babekî rastî. Xêzana xwe ranekê ya bo nûja sibêdê te pê xweşe bi heşteke te danebî. Mêrê xwe ranekenewa jin diyar e xaîn in ge mêrê xwe. Naxwazin mêrê wan biste biheştê. Aîle ew e ew ê ku dike yek û du heş yek û du dikin. Yek û du pêk we bene biheştê. Ya duwê jî min ê gotiye wan eger rojekê hin gon wê ji hêla dê çi Avustralya 5 dolar dê dey dê navê min li ser xwe rakey. Şohreta Nehriyê li ser xwe rakey. Şohreta Şêx Ebdulqadirê Geylanî li ser xwe rakey. Şohreta Elo Celoy bi xwe danê. Ew adey dê deyene min, dê dene min piçûkê. Ez hindê dibêjim. Jiyan dibî berdewam bît. Bes çi cara jiyana xwe bi dînê xwe muhimtir nekin. Yerhamkumullah. Jiyana xwe qiyameta xwe nedorîn bo xatira dinya xwe. Rojekê dihêlin. Jinê jin bila xwe dapoşin. İhtirama, ihtirama, izzet. Çünkî du tiştê hene.